Jina heftserî. Çawa navê Amûdê bû Amûda Şewitî. Nivîskar Helîm Yûsûf. Xwendin Emîn Aqsû. Wê êvara sar ji wê zivistana bêbext gava bavê min mîna bilûskekê kete derî û bi ser diya min de qêriya. Ev te çi dîsa li ser êgir ji bîr kiriye keçê? Min got qey wê anha fîlmeke din ji fîlmên tirsê yên bavê min dest pê bike. Weke cara din diya min kûrtik danîbûn ser êgir û bi cîrana me re ketibû axaftinê. Bavê min î birçî wê rojê mal serobinûyî hev kiribû. Lê vê êvarê diya min jî bi hedî mabû û bi hev re ber bi tifika vemirî û papûra xerabe de baz dan. Diya min ber bi min ve hat. Ev bêhna şewatê ji ku tê lew? Bêyî ku ez biramim min destê xwe ber bi aliyê ku bajê dihat de vekir û min got, Ha, ji wî alî tê. Hîn pirsa diya min di devê wê de bû, gava cîranên me jî ketin derî û heman pirs dikirin. Hemûyan bi hev re bazdan ber bi aliyê ku bajê dihat, ba bayê mirinê bû. Li Amûdê mala me dûrî navenda bajêr bû. Dema ku tev de çûn û ez tenê di nav wê reşaşiyê de hiştim, her kesî xwe li cihê qerebalix û bêhnê girtibû û baz dida. Ji ber ku ez biçûk bûm, ne min wêrîbû ez derkevim, ne jî min wêrîbû serê xwe di derî re derxim nav tarîbûna wê çûra reş ya ku mala me di nav de hatibû çandin. Wê kêlîkê min tirs nas kir. Diranên min li hev diketin. Ez giriyam. Ez ji dengê xwe tirsiyam ku here kesekî, cin be, diz be an reşikê şêvê bê min birevîne an bikuje. Mîna jûjiyekê xwe di qalik xîne, min xwe di quncikeke oda bavê xwe de xistibû bin mitêlê. Ji nişkav de derî vebû û serê jineke çavzer û porgiş kete hundir. Pê re lingek jî. Piştre seriyekî din û yekî din û yekî din. Jineke cilreş, çavtirsiyayî û reqsok, rûqermiçî û sar bi çar çavên xwe ez dixwarim. Dengê dilê min dihate guhê min. Min nema dikarîbû bikira hawar. Zimanê min devê min de şikestî bû. Bêhneke seyr ji aliyê çepê yê singa min dihat. Bavê min hate bîra min. Nexwe bêhna şewatê ji dilê min dihat û min berê wan da aliyê ku bajê dihat. Ji cezayê ku bavê min bide min ez tirsiyam. Lê gelo wê sax bigihên ser min. Gava min xwest ez dilê xwe vekim, 14 dest dirêjî devê min bûn û pê re heft serî. Lê berî ku bigihên min, fîzînî bi lingên wê ket û mîna bablîsûkekê li hev geriya û bi xuşîniyeke lezok çû û cihê xwe da bêdengiyê. Tirsa bayê wê şevê sartir dikir. Pê re dûmaneke sar dihat, bêhneke seyr, ezmanekî tevlîhev, erdeke bi strî û berî hemûyan dilekî sar, tenê û qefilî. Wê êvarê heta bi mala me hatibû guhartin. Xaniyekî cemidî, kerpîçên wî ji xemgîniyeke kûr hatibûn çêkirin. Xemgînî û kûranî ji dêvla heriyê û kayê ve. Beştên wî ji êşeke lal û pencere ji agirekî ker û hewara ku xwedayî nedibihîst gava ku bi xezeb dil dişewitandin. Wê şevê dê û bavê min dereng vegeriyan mal. Hindik mabû rih ji min biçûya gava ku diya min bi lez kete derî ez di hembêza xwe de veşartim û giriyam. Qey çi bûye yadê? Na lawo, tiştek nebûye. Ez hîn bi tirs bûm ku bêje bêhna şewatê ji zinga min derkeve lê diya min li dinyayeke din bû. Nexwe hûn çima wila dereng man? Û tu, tu tirsî? Tirs. Na lawo, tenê vê êvarê jinek xerîb, cilreş, pûrgij û heftserî hatibû Amûdê. Peyvên diya min ez bi hetî hiştim. Nexwe her tişt li ser vê jinika ku ez qutifandim dizane. Min jî da dû û min dîsa pirsî. Navê jinikê çi ye yadê? Berî niha jî hatibû Amûdê û wê dîsa bê yan na? Erê lawo. Berî 23 salan careke din hatibû vir. Ev cara di wan bû. Xwedê me ji ya siyan bisitrîne lawo. Gava min dît ku diya min naxwaze zêde bibêje, min xwest ez tenê navê wê nas bikim. Yadê, pirsa dawî. Navê wê jinikê çi bû? Navê wê Şewatê bû lawo. Îro Şewat hat navê xwe da Amûdê û çû. Ji wê rojê heta îro. Navê vî bajarê ku Xwedê ew ji zû de di nav konikê Pîr'ebûkê de ji bîr kiriye maye Amûda şewitî. Ramanên min yên tevlîhev ez mîna qazîmazî teqlomeqlo dikirim. Nexwe ev agirê kevn yê di singê de vêketî ku rojê deh caran vî derî dişewitîne mirov dikare çi navî lê bike gelo? Hîn pirsa min li ser zimanê min bû, piştî 41 salî careke din pêjna wê jinika çavzer, pûrgiş, cilreş, rûqermiçî û hefserî hat. Min çavên xwe li dûra xwe gerandin. Ne bav, ne dê, ne xwîşk, ne heval, ne dost, ne kes û kus. Tenê ez û ew jinika rûqermiçî, pûrgij, hefserî û qerase. Dinya reş û vala bû, me li çavên hev dinêrî.